Buna sazî û dezgehan ji bo ziman û çanda Kurdî gelekî girîng e. Li Enqerê li navenda çanda Anatolyayê jî xwedî rolekî wisa ye. Li vê navendê li ser çand û hunerê xebat tên kirin. Li bajarên Tirkiyeyê avabûna komele û saziyan di rewşa hêyiya Kurdan de cihekê xwe yê pir girîng heye. Di wan saziyan de hem xebatên weke huner û çand yên li ser Kurdî tên kirin û hem jî Kurd tên cem hev ciwat çêdibe. Navenda çanda Anatolyayê jî ji bo Kurdên ku li Enqereyê dijîn bûye navenda çand û hunerê. Navenda çanda Anatolyayê cotmeha sala 2025 vebû. Li vê navendê li ser çand û huner xebatên cûrbecûr tên kirin û biriya kargehan perwerdehiya beşên hunerê tê dayîn. Rêveberê navenda çanda Anatolyayê Abbas Kılıçoğlu li ser armanca avakirina vê saziyê wiha diaxive. Anatolya li Ankara heşt mehe bû hat vekirin. Li Ankara û derdorê Ankara nêzî milyonê Kurd hene wekî zarok û civan tevlî. Ji gel bersîv girt zarok tên, civan tên armanca me yekemîn ew bû ji bo zarokan ji bo civanan. Xebatê me wekî şan û wekî müzik, sînema û wene ser enstrûmanan wek tembûr, erbane, gîtar û piyano, keman, kemençe. Ji zarokên sê salî bigirin heta kesên temenmezin û ji ciwanan bigirin heta kesên kar û pîşeyên cuda li vê navendê yan perwerde dibînin û yan ji tevlî xebat û çalakiyan dibin. Di vê navendê de niha bi giştî 15 mamoste wane didin. Li ser beşên hunerî perwerdehîn şano, govend, wêne sazî, wêne kêşî, amûrên muzîkî yên wekî tembûr, sêtel, dev, piyano, cello, gîtar, keman, kemançe, darbuka, flût, bilûr û perwerdehiya deng tên dayîn. Kursiyera wênesaziyê Güzelbaz ya ji Dêrsimê li ser kargeha wêneyê wisa diaxive. Ez nêzîkî sê û nîvan têm li vir, têm kursê wane ye. Qas mehek û nîv hatim yê pênûsê, dûra jî yê rengên ava hatim. Mehekî li gund bûm, îro mîhîna disa niva dest pê kir. Ez li vir gelek kêfxweşim. Ji bo zarokên pir biçûk biriya drama û rîtîm xebatên zarokan tên li darxistin. Ji zarokan koreya muzîkê jî hatiye avakirin. Tekrar. Herkes hazır. Li wî navendê heman demê li ser sînemayê wanê û çalakî tên saz kirin û gotûbêj û panelên li ser cûre mijaran jî tên dayîn. Rojên taybet weke Şeva Yeldayê û Roja Zimanê Kurdî ya 15 Gulanê jî tê pîroz kirin. Gonulgun, Nûçe TV, Enqere.